Şikir navê Xudanê me. Brano. Ez niha cîkî dixwazim bixwinim. Tenê ez dixwazim wekî em ser her xeberekî bifikirin. Nama Petrus ya ewlin yekê ji rêza serê duda rêza neha. Em niha vê derê gelek civiyan ne. Li gel ser nêtekê ne. Em ne xerîb in. Em neferê malekê ne. Wekî fikra me curekî din me re dibêje. Ev fikra me ne rast e. Em îro nehatine vê derê wekî çavê me hevdu keve em hevdu bibînin. Eva nêta Xudanê me ye wekî hê berî efrandina dinyayê de qerara xwe de danîbû em îro vê derê biçûn. Bona wê yekê ez dixwazim pêşî em xwe nas bikin em kê bûne û kê ne niha. Pey re em gere Îsa nas kin wekî zanibin Îsa kî ye. Nefikirin wekî em bêjin em Îsa nas dikin. Gava tê bîra me Pawlos wexta dibêje ez dixwazim Îsa nas kim. Tevî cefayê wî bim wekî bikaribim bigihîjime rabûna miriyan. Em dîna xwe didinê de wekî Pawlos haqa nêzîkê Xudan bû, lê dîsa di cehdan de wekî Îsa nas ke ew kî ye. Ez nadixwazim pêşî em bizanibin em kî ne. Wekî îro tu difikirî, bi mervatî difikirî, dîtina çava qirara xwe didî, gerek îro gumana xwe bidî ser vê xeberê çika îro tê gotinê. Hûn qebîleke jibare ne. Nama Petrûsa ewlin bi du nehe dixwînin. Kahînêt padşatiyê ne. Hûn difikirin hûn kê ne? Ez ne kurê bavê xwe me. Ez yekî din im. Kahînêt padşatiya Xwedê me ez. Hûn. Lema ez dibêjim wekî hinekî kûr bifikirin. Qîmetê xwe zanibin. Gava tiştê qîmet e, qedrê wî gelek tê girtinê, pê re gelekî dirçifin, temiz xwe dikin, paqij xwe dikin. Bona yekî îro Xudan gazî me kiriye em pêşiyê xwe nas kin em kê ne. Pêşiyê kahînê di padşatiyê miletê bihirtî. Çi miletê bihirtî? Belkî ez fehm dikim ez ji miletê xwe me, yê din bifikire miletê din e, lê gerek em vê yekê niha rind fehm bikin. Xudan îro ji her miletî bawerkiriyê xwe bijartiye, aniye xwe re dike miletekî teze. Em ne ji miletê dinyayê ne kîjan wekî heta niha hene. Xudan ji her miletê dinyayê jibartin. Gava karê şandiya serê diha de dixwînî, Pawlos jî digot ez cihû me. Û pê cihûtiya xwe gelekî şa dibû, kibar dibû. Lê Xudan wî ve eyan kir, Pawlos, Petrus, cihûtiya te te xilas nake. Çima ber çavê te miletê başqe mîna kur û dûpişka kewş dibin? Xudan çawa ve eyana ve xaxa xwendiye, sê cara destxan jor da her cure rawir terequl danî ber. Lê xaxa eksî miqabilî Xudan diçû, xwe dida cîkî hêleke bilind, ez paqij im, ez temiz im, ez cihû me. Lê Xudan sê cara wekiland. Petrûs, tiştê ku ez paqij hesab dikim, tu heram hesab neke. Na gelî bira, em gere niha zanibin. Wekî em vê derê ne xerîb in. Em gişk zarê bavekî ne. Bifikirin, îşê gerekî zanibî. Kahînê padşatî, miletekî bihurtî, cimeta Xwedê wekî keremetî wî bikin dengî. Zanî çima îro tu sayî bijartî? Tu sê derece de hatî bijartinê wekî çi bikî? Keremetî wî bikî dengî. Ne şuxlê me ye wek em dinê ve mijûl bin. Şehadetiya dinê bidin û şuxlê dinê bikin dengî. Îro hûn hatine vera civiyana birayê dewa. Wekî em keremetê Xudan bela kin bikin dengî. Ev ê mizgîniyê. Yê ku hûn tengasiyê gazî rona taristaniyê gazî ronaya xwe kir, wextekî hûn ne tu cem'et bûn. Lê niha bûne cem'eta Xwedê. Hûn ne bê rema Xwedê bûn, hûn bê rema Xwedê bûn. Lê niha we rem dîtiye, mala Xweda nava we gelê me. Bona wê yekê eva ku bû haqa wext. Carana gelek dipirsin ji me. Ew xwedênasî haqa wext ku bû ha? Erê wextekî gava min sala heftê sisiya tobe kir. Guhê min birin gelek ez westandim. Heft sal derbas bû. Qeweta yê neheq ser min hukum kir. Ez jî ser bi nikah bûm. Li ku mînim? Gelo min got dinyayê de tenê ez gere Xwedê nas bim? Belkî em şaş bûne. Lê Gava ez hatime mal, min ev tişt dilê xwe re derbas kiribû tenê. Wekî din min kes kir negotibû. Min digot belkî ez şaş bûme. Û nişkê ve ez ser piştê min pal da û dîna xwe de ez Qomistanê re diçim. Û dareke hişkbûyî wira erdê ketî bû. Isa westiyayî bû. Min dest avîte dara hişk. Tu çiqil ser hebû tenê rawek kokê de nava qûmê de bû. Min dest xwe li erdê re kaş kir, dengekî ser min kire parî te çima kok dar kokê ve rakir. Salek kete ser min, ez tirsiyam min got ev çi şerm û min gilî kirin. Dara çi? Çiqilekî hişk qûmê de ketî bû. Xweyê darê heye. Min zûska pê desta qûm veda, ew dara hişk erdê de çav kir. Min pişta xwe da wek ez biçûme ku bisekine keremeta Xwedê binêre. Çiya jor da ewr ezman, baran jor da wexta şelî hat. Herî danî ser qûmê, avên dikişande binê qûmê nedigihîşte darê. Ez xwe da dikeniyam, min digot çiqa baran bê wekî av bigihîje vî çiqilî. Go bisekine. Avdaya avdana xilasiyê. Careke tenê ewr ezman kire qirçîn jor da baran barî. Herî hat, lêyî hat ser qûmê sax kir gihîşte koka darê, min got wê darê têke binê xaliyê dîsa dewa darê min bikir. Ez revî min koka darê aha kir, herî koka darê tijî bû bû erd. Û min dîsa xwest ez biçim got bisekine. Ez sekinîm. Xudan reş bûme Xudanê da. Tirsa. Min tîna xwe dayê da. Deng gote min bibinêrin keremeta Xwedê. Ez sekinîm gava min dît ew dara hişk berg da, şîn bû. Gopik da. Berê wê îsa zêde bûn. Çiqilê darê bin da dişkestin. Min dikir qarînî hewar, werin, dar bin da dişkê, çiqil dişkên alîkarî bikin. Kesk nedihat. Lê çimkî ew ê sêlafê gele dar çiqil anîbûn. Min mîna xaça heçû çêdikir didine binê çiqilê darê min digot bira neşikê. Û min dîna xwe dayê ke aniya min niskê ez hişyar kirim ku rabe nan bixwe. Lê min bi çav vekirî didît. Min çavê xwe vekir, çi qumistan, çi erd, çi dar. Û deng min re got, Axşiya dinyayê, axşî, ez ê aha ew miletê te yî heşkbûyî wek qe çilke av tê de tune aha şîn kim bimbarek û pîroz kim. Gelê bira min, îro ez ber çavê xwe dibînim. Bona wê yekê. Min da şik tune wekî hûn ne gazî girê Xwedê bin. Dibe hûn ser xwe şik bin. Wekî dem xwe re hatine. Lê ez dewsa bar dikim wekî hûn Xwedê de hatine vira. Bona wê yekê rêza 26 a dîsa wê namê de dibêje. Ev Tesalonîkî de divê. Ew sirra ku hê ji dewrê û qurnev veşartî de bû. Lê cimeta wî ve niha eyan bû. Sirrê berê de veşartî, niha cimeta wî ve eyan bû. Pey re gava Îsa derket, wî tenê tiştek got gelê xwişk bira, gelê bira re. Padîşatiya Xwedê nêzîk bûye. Gerek em niha rabin em xwe xweş bikin wê yekê de. Ji gunekirinê vegerin, bariya xwe mizgîniyê bînin. Markos 1:14. Demek çi bikin? Ji gunekirinê vegerin, baweriya xwe nabêje min bînin. Baweriya xwe mizgîniyê bînin. Çima gere baweriya xwe mizgîniyê bînin? Mizgînî ji devê Xudan dertê, Xudan divê ev tiştê ku ez we re dibêjim emir û jiyan in. Rastî û jiyan in. Bona wê yekê em gerekê çi bikin? Lê tenê Fîlîpî 1:27 de dibêje. Çawa layiqî mizgîniyê ye? Hûn usa xwe xwey kin. Hûn dibînî çi dibêje xebera Xwedê? Pêşî dibêje baweriya xwe mizgîniyê bînin. Ya duda dibêje Fîlîpî 1:27. Lê tenê çawa layiqî mizgîniya Îsa ye, hûn xwe usa xwey kin. Gerek em bifikirin. Mizgînî kitêb çawa tê gotinê, em weke wê yekê bijîn. Heger ez dûr bim yan nêzîk bim jî, bibînim û bizanibim ku we bi rih û dilekî hev re pişt daye pişta hev bona şerkariya baweriya mizgîniyê. Hûn dibînin çiqas tişt lazim e bê kirinê îro alîkariya we pişt bidine pişta hev. Demek ji niha ji çi we çi ji we tê xwestinê. Bîr bînin. Gava diçin mal jî Fîlîpî 1:27 bixwînin. Bi dilekî, rihekî pişt bidin pişta hev bona şerkariya baweriya mizgînê bê xweykirinê. Çi şer? Şerê qencî. Pey re Pawlos dibêje, Çav bidine min. Korîntiya 11:1 de dibêje, Çawa min çav da Îsa. Niha gelo em çi difikirin? Lê gava em Fîlîpî dixwînin, sisê heft de. Lê çi ku kara min bû, ez wara dixwazim bêjim. Merik nikare kara xwe bigere û mizgîniyê bîne sîrî. Gerek em bifikirin gelê bira. Wekî Xudan ev tişt nekira dikaribû ji ezmê nehata. Kara wî ezman bû. Pawlos jî nikaribû îro ev gotinê xwe bigihanda me heger ev tişt negota. Lê çi ku kara min bû, min bona Îsa ziyan hesab kir û ser de jî ez her tiştî ziyan hesab dikim û himberî vê yekê nakim ku Xudanê xwe Îsa Mesîh nas kim. Hûn dibînin bona Pawlos çi tiştekî mezin e. Ew kara ser dinyayê wekî ew ber destê padişê de, qesra padişê de bû. Şîretkar bû. Çiqas pêş de çûyî bû, lê ewî got ev kar ne kar bû. Ez nikarim himberî vê yekê kim ku wekî îro ez Îsa nas kim. Kîjan ku kara ser karê ye. Bona xatirê wî ez ji her tiştî qetiyam. Em dikarin bona xatirê Îsa ji her tiştî biqetin wekî em bikarin mizgînê bîne sênî. Û çawa ez gemar hesab dikim, çi hesab dike? Demek jiyana xwe, emrê xwe vê dinyayê kê dikare gemar hesab bike? Rastî çetin e. Em giş diçerdînin vê dinyayê de rind bijîn. Xweş derbas dibe. Bi vê yekê em mizgîniyê nikarin bidine sîrî. Gava pêşin gerekê em kara xwe ziyan hesab bikin. Pey re gava em bizanbin rastî kara vê dinyayê ye. Pawlos dibêje gemar e. Lê gelo bona me rastî kara vê dinyayê gemar e yan na? Belkî geleka re na. Çima dixwaze vê gemar hesab bike? Divê wekî ez Îsa qazinc kim. Demek kisa dertê wekî heta merî kara xwe vê dinyayê gemar hesab neke, nikare Îsa qazinc ke. Çimkî gelekî biha ye. Padîşatiya Xwedê mîna yekî ye. Gava erdek dît çû gişk firot. Ça firot? Dem erdê xekî xalî çima firot? Çimkî dîtibû xizmetê de. Gelî birano, em vê yekê gerekê rind bizanin. Wek îro ber çavê me Îsa kar e, destê xwe nekin. Îro Îsa gazî me kiriye, weke vê yekê de qewîn qedîm bimînin. Şerê mizgîniyê qencî bînin sîrî, wekî ji dest me neçin. Ez naxwazim gelekî wede ji we hatim, çimkî birayê me îro hatine, gelek dixwazin gotinê xwe bêjin şehadetiya bona navê Îsa Xudan bidin û ez gelekî şa me îro wekî min dûr ve bihîstibû bona geleka lê me Riyê hevdu neytibû. Ez geleşa me weke min rû bi rû hevdu divînin çavê me hevdu dikeve. Lê tenê ez dixwazim gelê birano. Evê carê ku ev xizna me re hatiye dayînê ji dest xwe nekin. Qewîn bigirin. Wekî hineke din tacê te nestîne. Tu îro gerekê zanibî tu kê yî. Ça pêş de hate xwendinê tu kahînê padşatiya Xwedê yî. Tu hesab dikî tê kêleka Îsa bî wekî tu serkevî al dikî. Xudan got, Ez ku bim, tê jî li wê derê bî. Bona wê yekê hela vê dinya kara vê dinyayê û ev sozê Xudan bide ber hev. Hela bizanbe kîjan kar e. Texmîna min gava em bizanbin, em ê vê yekê tê derxin. Îsa naskirin ev kara ser karê ye. Bira Xudan vê yekê ber me veke serê weke em bikaribin zanibin kîjan qenc e kîjan xirab e. Niha ez hêvî dikim wekî em duakê bikin û bona evê civatê bira reyê Xudan nêzîkî dilê gişka be, ber me gişka rastiya xwe veke, ev gotinê xwe bigihîne Guhê me gişka dilê me de bide xaykirin. Rebê Elema, em hawara xwe navê te yê bimbarek û pîroz. Destê te bira ser vê cemaetê be. Ew birayê me ji kî derê hatine riya dûr bavê min, îro Xwedayê min, rihê te vê derê ye, çimkî te got, ez kî derê bim, ez ê wê derê bim, ewna ku bin, ez ê tev wan bim. Ya Rebî te got kî derê bimêrî, ez ê tev wan bim. Em îro hatine vê derê. Hewara xwe navê te yê mibarek û pîroz tînin. Îro diqewime ev soz û qirarê te. Wekî te got rojek axşe dinyayê re. Ewa miskîniya wê vê bela kirî nava temamiya topa dinyayê wekî hemûya re bibe şehadetî. Bavê min, ewa birayê min e vê derê civiyayî. Ewan têkî xwê û ronayîn wekî bikaribin bavê min ronaya te û şiqa te bigihînin cih Elîstaniyê wekî tam bin tamê bidin der û cînara heval û hogira nexşê te nîşan û gişka bibin bavê min tam bide te gişka bide eyankirinê mizgîniya te rûmeta te Xudan keremeta te bela ke bavê min. Ya Xweda alîkarê birayê me be, hemû ya û welê pîroz ke, rema xwe be qewî qedîm ke bişirîne, sayê navê xwe xwe ke, bi navê Bav û Kurayê pîroz. Haleluya. Amîn. Navê te pîroz be, padşatiya te bê, emrê te be, çawa esmana ser ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me ku em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe têrê bûnê, lê me ji xwe xilas bike. Çimkî padşatî, qewet û rûmet.